Ji warê di warê yasayî de yanî ev tawana ku duh PKK encam daye tê de baregeha weşana Radyo Rêbaz û çendîn dezgehên ragihandinê yên Herêma Kurdistanê li Çiyayê Bêxêr li Zaxo armanc kiriye di warê yasayî de çi şirove jê re tê kirin, ev çi cure tawaneke tê hijmartin? Êvar baş ji te re û ji hemû mêvanên te re. Her wiha ew tawana ku duho li dijî ew cihê ragihandinê li Çiyayê Bêxêr çêbûyî cihê şermezarkirinê re şermezarkirinê ye bê guman. Di warê yasayî de yanî xuya ye ev cerîmetek bi rengekî leşkerî li ser cihekî sivîl bûye. Cihê ragihandinê eva yanî ji erebî dibêjin eyan medenî ye yanî tiştine ê xelkê sivîl in cihê ragihandinê ne yanî îşê wê ji şer tune ye. Ne ne wesîlake ne alaveke ji bo şer hatiye avakirin. Ev cerayên şer têne hesaba hesibandin dema di derê di dema şer de bikar werin anîn. Û di halê xwe yê adî de jî dimîne cerîme her dimîne cerîme. Muşkile ne tewsîfa wê qanûnî de ye. Muşkile wê çawa hîcar dûvketin jê re çêbibe, çawa muhasebe û muleheqe jê re çêbibe ew jî mewzûek dûr û dirêj e û rewşa siyasî kurdî û rewşa emnî û eskerî kurdî jî îro mecalê û derfetê Yani di dema niha de Mamosta Abdullah di dema niha de eger heye ku em bêjin kesên encamder Kesên tawanbar yên ku bi van kiryaran radibin werin sizadan û dadgehkirin? Helbet kesên ku van karan kar tîne divê were sizadan. Bes wê çawa were sizadane? Wê li ku derê were yanî heger were girtin li pêş kîjan mehkemekê bê, dadgehekê bê wê were sizadane. Bes ev cîheteke yanî şer dikine û û li cem wan desthelatek heye li cihekî wan diparêzê. û li cihekî çiyana hene bi wek leşkergehên wan li Qendîlê û derê din ew jî wan diparêzin. Yanî heta niha îmkanî tune ye ku ku werin girtin yan werin pêşkêşkirin li pêş dadgehan. Ev îmkaniya heta niha çê nabe. Muşkile ye ev yanî bes tewsîfa wê qanûnî tu kanî bêjî ev cerîmet e, tu kanî bi dû kevî nas bikî kî ne ên di paşa kê Emir dane ku ferman dane ku ji bo ev êrîş çêbibin, ev pêwîst e bibe. Ji bo rojekê ku îmkaniya dadgehkirinê hebû, yanî zanyarî hazir bin û dosya hazir be ji vê meseleyê re. Ji ber ku ew jî bi xwe karekî yanî pêşwext de divê were kirin. Di warê yasedî de yanî bêtirî wanî şirove jê re nabe di baweriya min de. Ez min dixwest ez tiştine din li ser vê meseleyê bêjim. Yanî niha ev Şerê ku dikin û cemaeta pkk belgî wek berêzên hazir gotî cem min jî ez jî wa dibînim eno cem wana xetên yanî edeb û exlaq û qewmiyet û tiştekî ku wan disekinîne tune yanî. Her wiha çi cerîmetê bikin di cem bi xwe ez xerîb namînim ez yanî cem min tiştekî xerîb tune ye. Her tişt ji wan tê û her tişt jî ji wan înan dibe. Di vê wextê de ewna hindekî yanî pirsek çêbûye li cem wana ji pêşhateyên li ser qada navdewletî û ser qada herêmî jî qada Ew pirsgirêk çi ye ku li cem wan dirust bûye? Pirsgirêk ne tenê li cem wan dirust bûye yanî pirsgirêkek gelemper heye, giştî heye li ser qada navdewletî û tesîra wê li qada Sûrî jî heye. Û netîca pişt bi taybetî piştî şerê Ukrayna û ew zeîfbûna qelsbûna hêza Rûsî di hundirê Sûriya de û li şûna wan pasdaranê Îranê dikevin îsal û Amerîka dixwaze ji nuha leşkergeh û bilkeyên xwe di hundirê Kurdistana Sûriye de xurttir bike û lê vegerîne û ew Amerîka hewl da belkî hevdîtina bi Tirkan re çêbike li rojavayê Çemê Furat li Ezazê. Yanî gelek pêşhate hene û vê dawiyê jî ew gefên ku ku hikûmeta Tirkiyê û taybet Erdogan dixwe ji bo dibêje em ê hêrîş bikine gelek pêşhate hene dihêlin ku metirsiyek li cem wan çêbibe. Zêdetirî wê ew ew nerazîbûna xelkê ji rewşa aborî û ji tirsa ji van gefan, tirsa ewlekarî û ji ew ceraîmên ku li dijî civakê dikin li hundirî Kurdistana Sûriye de leşkerkirina zarokan, Piraniya xelkê hatiye tehcîrkirin û koçberkirin. Yanî civak gihîştî halekê ji îhtîqanê êdî nema kanê tehmûl bike. Gelek kes ku berê nêzîkî wan xwe dihesibandin ew jî êdî ji van kiryarên wan nerazî ne. Ev cemaeta dixwaze kar me bi kar bîne ji bo ku hindekî yanî belkî wana bêdeng bihêle, belkî wana yanî vê meselê binpê bike. Ev rewş heta kengî berdewam be û divê çi were kirin heta ku sînorek were dayîn? Baweriya min de ev PKK wek menzûma serê xwe ji bo tunekirina heyîna Kurdan e yanî û niha jî di vê merheleyê de piştî hinek hindek destkeftiyên Kurdan çêbûne armanca wê yê esasî têkbirina van destkeftiyan e. Heta ev destkeftî hene û heta rewşa siyasî û cîhanê wek xwe ye û rewşa herêmê jî wek anha ye, di baweriya min de tiştek nayê guhertin. Yanî wê wek xwe bimîne. Anha pkk di vê demê de li ser di baweriya min de li ser çar xetan kar dike. Li ser xeta leşgerî yanî her çendakî tu nêrî êrîşek biriye ser pêşmergan. Yanî dixwaze ew pêşmerge wek leşgerên ku Kurdistanê diparêzin biêşîne. A di diyan li ser xeta ewlekariyê yanî ew we berî çend rojan we dîtin jî çawa esayîş û dezgayên ewlekarî ên Herêma Kurdistanê çeteyên pkk iktîşaf dikirin û çawa îtîraf dikirin ku plan çêkirine ji bo Kurdistanê xerab bikin. A sisiyan di warê aborî de dixwazin aboriya Kurdistanê xerab bikin û çend caran jî we dî ew boriyên petrola Kurdistanê difecirandin xerab dikirin û a vê dawiyê jî di warê ragihandinê de hîcar Merîgî ragihandina xwe bi rengekî derewîn û propagandayeke wek vê derewîn bi rê ve dibin û dixwazin tiştan yanî berevaca pêşkêşî xelkê bikin û a din jî aliyê din ji ragihandina wan car dixwazin ragihandina xeyrî xwe qedexe bikin. Qedexa yasayî li cem xwe fayde nekir tevî ku Rûdaw qedexe kirin, Kurdistan 24 qedexe kirin, çiqas rojnamevan û peyamnêrên wek Ark TV wana hatine girtin. Bi vê yanî îktîfa nekirin zêdetirî wê çûn li va cîgehê ragihandinê li ser çiyayê bêxêr jî xistin. Yanî ji wanî zêdetir êdî kesî wan nekiriye û tiştekî din ez bêjim heta niha di dîroka PKK de ji roja damezrandina wê de û heta roja îroj tu dezgehên ragihandinê ne ên Tirka xerab kirine û ne jî ê dewletên din e yanî tenê ê Kurdan xerab dikin û berevajî wê dezgehên ragihandinê ê rejîma Sûriyê di deverên Kurdî de darin raporê xwe jî çêdikin û karê xwe dikin li Hesekê, li Qamişlo, li derê din bi rengekî azad û serbest bêyî ku pkk ji wan re bêje hûn çi dikine, ne ruxset heye û ne tiştek. Tenê li dijî ragihandina kurdî a ku rastiyê dibêje, li dijî wê radiwestin û wê îstîhdaf dikin û armanc dikin ji bo ku dengê rastiyê were dawîkirin û were. Baş. Heman pirs, yanî rewş berev çi qonaxekê ve diçe, çareserî çi ye, sînaryo çi ne, axaftina we ya dawiyê çi ye? Bi kurtî ji kerema xwe. Belê, yanî rêkxistinên wek PKK wek bi ceme mesela kê divê di ava gerek de avdiniyê dikin. Yanî li ser astengiyan dijîn. Ême wek ENKS, wek Tevgera Rizgarîxwaza Kurd ji me tê xwestin em karê xwe berdewam bikin û em hindek wek bên şêweyên kar yanî nuh bikin. Şêwene nuh jî kar bînin. Û li ser vî esasî ez dibêjim çiqas tevgera kurdî hewldana xwe zêdetir bike ji bo ku çareserî dîtir ji van astengiyan re werine dîtin wê çaxê derfet ji van rêxistinên wek PKK re namîne. Heger çareseriyek ji rewşa Sûrî re, ji rewşa deverên din e nêzîkî Sûriya, Kurdistana Iraqê derê din werin dîtin, yanî îmkanî di cem PKK kêmtir dibe. Niha Îtîfaqa Şengalê ku bi serî bibe were cîbicîkirin, Xurtbûna hêza wan kêm dibe. Li cem li Kurdistana Sûriyê eger rêkeftinek çêbibe û ên PYD'ê li cem me ku têkeliyên xwe ji PKK'ê qut dikin û yanî ti îşê wan li Kurdistana Sûriyê nemîne gelek hêzê wan kêm dibe. Yanî bi vî rengî li her derekê astengiyek were çareserkirin beşek ji hêza wan tê kêmkirin û bi talî bi vî rengî em digêne yanî hîdî hîdî em ê bigihêne qonaxekê ku em belkî ji vê wek.